Dem baş kak Mistefa. Dem baş Belê kak Mistefa, rewşa şer û pevçûnan û pêşketinên hêzên hevbeş û kurdî li derdora Girê Spî çi zanyarî li gel te heye? Xwişka Delal niha li Girê Spî ana rewş pir zehmet e. Navbera bajêr de digerine nav û ne digerine kesê. Eger tu dengê xwe hinekî hildê kak Mistefa ji bo dengê te zelal bigihê. Temam aniha di hundirê Girê Spî de rewş pir zor e, pir zehmet e. Belê. Niha serî 20 motora di nav bajêr de digerine ji çete. Milet wezê dernekevin û qedexê nav bajar negerin û kes bajêr dernekeve debe sînorê Tirkî. Niha ser sînor jî milet pir zor dibî, eskerê jî welata wê wan e nehêştî derbasî Tirkî bibin. Belê yanî hêzên Kurdî çiqasî dûrî bajêr in? Hêzên Kurdî niha di navbera Silûk û Girê Spî de zêdeyî dûrî 70 kîlometre maye di navbera wan de. Aha. Belê, balefir hemahengî di navbera wan û balefiran de heye? Erê, niha hêzên hevbeş YPG, hêzên hevbeş Kurdanên Kurd niha şer li serê Silûk de bî. Zêdeyî 10 makinê tepandî di serê bajêr de hebû. Hevbeş serê bajêr niha girtine YPG û hêzên hevbeş bi hev re. Na balafirên ku li Sînecde êvata heyê berî nîvro baran dike. Belê. Kak Mistefa ez rewşa xelkê jî ji te bipirsim. Xelkên penaber bûyî niha li ser sînor a Sêman e. Rewşa wan çawa ye? Derbas dibin? Çend derbas bûne heta niha? Çi zanyarî li gel te hene? Di hinek dîtirê 6000 derbas bû ema niha jî dorê 3500 heya 4000 kes ser sînorê Abûzer ne. Hudûdê Tirkî maberê Tirkî û Silûka ser Abûzer ser ser sînor li were niha. Çima nikarin derbas bibin? Na nikarin derbas bibin rêşa wan jî pir zehmet û zor e. Serê gundê Abûzer ne 6000 nahê hevbeş bi hev Leşkerên Tirkiyê yanî asankariyan dikin bo derbas bibin ew xelk yan jî rê li wan digirin? Belê belê gelek spas kak Mistefa Xelîl Çalakvan ji Sinûrê Til Ebyed til gel me bûye.